بۆریسێ خلینکە و ڕەنگێ زەر ڕۆژێکێ ماکێ لەبەر عینکێ پرسەکە پەر گرنگ ji xwe pirsî بێژە عینەکێکی یەل دنیایê herî xweşik. توی ماکە من Rastî ez ji portreya xweşî xweşikdirim. ji wî jî xweşiktir maka min. Bi rastî? Zû ben Borîsê xilînke bikin. Bila yekser were resmekî min ê hê xweşiktir çêke. Zû! Haydi! Ez pir derengmam. Ev ji bo min romantikê mezin e ku ez resmê bankê çekim. Firçe min, paleta min, spêya min û boyaqê min. Na! Boya xezer nemaye. Ez ê naçe bikim. Gel boyaxa min ezer tune ba ez ê çawa resmê bankê çekim. Hewar e. lê Borîs fikirî û got li ser rêya xwe ez dikarim ji beniyê pinpinîk bixwazim ew ê karibe ji çend nêrgizên zer ji min re boyaxê çêke Bi rastî? Ev çi heyecan? Çawa ne vaxtê nergizane? Ma tu ne ber pirsiyarê gulê vî baxçeyê he? Kamiş? Erê Boris, bêguman ezim. Hem jî salê 12 me. Lê wexta nergizan derbas bû. Lê gerek di nav baxçeyê de gulêlkekê din zer hebe. Hadi. Ez pir xemgînim Boris. Guzêrên pêşî piştê me yekî derdkevin. û wekî tu zanî ji bo beybûna jî niha dunya pir sar e. Gulên kanîzek jî hîv ver nebûne. û gola rojê jî di binê erdê daye hîn zîl nedaye. Makamın qet hez nake li bena tiştekî bisekine. Nefret dike. û bi ser de jî zanê me ku boyaxa min ezer tune evê yekser min kavî baja. Kabis ya Boris, xema nexwe. Em ê çareyekî jê re bibînin. Tu zanî fikrek min heye? Ne? Spas beni. Ez hevî darim çareyekî baş bibînî. Pêşî hinekîn şîn. Paşê piçek sor. Di aynî wextê de Borîs li rêyekê digeriya ku çawa xwe bide bexşandin Bibûre makamin. Gelek vaktik re heta ku merû bikarbe rengî rastî pîda bike. Ku bikarbe rengî rûyê teyî hingvîn aşağıne zalim. Tevê tiştîn ku ji te re lazim in. Hemî ev e Boris. Dehere pirpirikê geşek. Ma ji şîn û sor zerçê dibe. Ez tenê dixwazim halê te bikim. Ez Tu qet nakî. Tu tenê wextê min dikujî. Boris. Ji ber ku tu bê kêfê heqê te tune tu bi min re wiha bipeyvî. Min dixwaz çareyekî ji derdê te re bibînim. Lê xuya ya tu naxwazî. Here. Xazê te. Ew çiyayî car hîn nehatiye. Here tevlê wî peyda bike ji min re. Wê kesîkê peyda bikin. Min mak pir da sekin adit. Divê ez pir zû bikim. Lez kim. Ev ê pir êş bibe. Ez ê niha çawa jî re behsa wê bikim. Ev ê çawa ji min bawer bike ku ressamek boyaxa wî zer tune ye. Vay zer. Vay ez xelas bûm. Çima di destpêkê de nehatin min re ha? Ev çi ye? Di çi dike? Di çima min digire wilo? Min te girt ji bo... Mak pir hers bûye. Tu divê bi me were. Jarê wî çi kiriye? Borisê belengez ketî tengasiyê de. Ma bi rastî mek portreyekê nû dixwaze. Portreya dawî nexerab bû lê ew ne li gor stîla min e. Makamın Xelas kir. Hîn tam xilas nebûye makamın. Divê ez tiştekî bibêjim. Ew kamin qediya. Şiyana te? Şiyan. Qasne fiçûk nebe. Ew ê bibe şah eserê kara be ez lê binarim. Ka helî. Ew çi ye?
Ez nikar portreye te çekim ji ber ku boya me nezer tu ne ye. چاوا دبه Lê sere tiştek ku. تا کاربو برش مره بگوتا Min dixwast lê te qet godarî nekir. Tu dixwazî ez tenê bi boya xeşîn çekim. دارتو سووی کزگه گشت ببین یک سر باوش زندانی Li pêşiya xwe binêre. خبر وەک بروسکێکی یەکسەر لە باخچە بەلاو بوو کێزیکێن بچووک هەموو کەتن تاسواسێ لێ بەنیە پنپنیک ji hemûyan bêtir ketibû endîşeyê. Ez ê herim mir. Di wê zindana tarî de Boris fikirî ku benî dixwest alîkariya wî bike lê wî li hember Boris tamsarî kiribû pê de xeydî bû. Wele min. Kî zane niha benî derheqê min çi difikire. Min ji bîr kir ku ez jîra bêjim kijan rengî tevle hevdikî û kijan reng derdkeve. Bibûre benî. Boris! Benî? Tu yî? Ez pir xemgînim ji ber gotinê xwe bibûre. Na xem neke. Dev jê berde ez ji piçek hêrs bûbûm. Heqê te heye min pir alîkariya te nekir. Benî kanê bibêje. Ew çi bû? Fikret te ya din hebû ne? Bi xêra perrikên rengînên benî hêz û şiyana Boris a firçe û paletê bi paş de hat. Hûn zanin bê meعنeyê ku merev li bihaneyan bigere û biqîre ji ber ku bi qîreqîrê problem çareser nabin.